Carê ragihandina van kantonan çend di demê xwe de bû ku hatine ragihandin? Belê, di 21 meha yekê di sala 2014 de bi rengekî fermî kantona Cezîrê hate ragihandin wekû yekem kanton di hundirê Rojavayê Kurdistanê de. Di hundirê vê kantonê de yanî Kurdan xwestin serkêşiya meselak siyasî, meselak aborî, meselak civakî, merselak pêkhateyî, merselak coğrafî hemû li ber çavê xwe girtin ke karîbin tesîra umûrê xelkê Rojavayê Kurdistanê bikin. Nemaze eger tu li nexşeya Sûriye binere Sûriye welatekî wêran dibe. Sûriye di cengeke mezhebî de, taifî de dirêj û û sahake bo tesfiyet hesabat bênê dewletên iqlîmî û hêzên navdewletî û hemû hatine li ser hesabê miletê Sûriya şerê xwe di hundirê Sûriya dikin. Lê di hundirê Rojava de me pêwîstiyek dît ge em karîbin kantona ragihîn wekû yekem hengav ge em karîbin berpirsiyaretiya xelkê bikin. Ev xelkanî hene gelo kî bergiriyê di ber wan bike? Ev xelkanî hene gelo eger tiştek ji wan kêm e kî bo wan tebîn bike? Eger di meselak siyasî de be, di meselak leşkerî de, di meselak diplomasî be. Ser van hemû saîda qenaetê min kantona Cezîrê ke yekem kanton bû, duwem jî kantona Efrînê bû, siyem jî kantona Kobanê bû ku karîbûn bi rastî yanî peykeyek xwe yî baş di nav xelkê de bigirin, peykeyekî xweş di hundirê Sûriya de bigirin û di wayî jî peykeyekî baş ser astekî navdewletî girtin. Yanî ev kantonana heya radeyekê gi projeyek bû lê projeyeke meztir bû. Ew projeye hanê jî di qenaetê min di heyaneke hatî çespandin û necahetnî baş bi destê xwe xistiye. Belê. Mamosta carê eger em bên behs li ser nîvde civaka nîvdewletî bikin çawa berê xwedanê bo van kantona dikin yan jî em bêjin giringiya van kantonan çi da dibînin yan ku çawa rezemendî hate kirin ku ev kantone bihêne ragihandin? Yanî pêş hemû tiştî çi projeyek siyasî be divê miletek li dû wê hebe. Ême yekem hingav gi me karîbû em ji îrada miletê xwe dest pê bikin. Îrada miletê me gi pêdar bû heya roja îro jî ev 5 sal û nîv Sûriya di cengeke mezin de ye lê di hundirê Rojava de geşeke ye. Tiştek heye ava dibe di hundirê Sûriya de xera dibe. Me karîbû ew hemû tiştane wextê dikarî bi pêkhate yan li gel xwe bike şirîkê biryara siyasî. Di qenaetê min ser asta navdewletî qebûl cihê qebûlê ye jî û baş jî tê pêşwazîkirin. Û di destpêka ragihandinê jî şandeyê me yê diplomasî baş serdana Ewropa kirin û serdana navenda biryara siyasî di hundirê Ewropa dikirin. Eger ne pêşwaziyeke fermî jî bi lêdwanên elenî hatine ragihandin pêşwazîkirin li wan kantona lê ser astekî baş şandeyên wan welatan hemûyan serdana Rojava kirin, çûn ezmûna Rojavayê Kurdistanê bînin ser astê siyasî, ser astê civakî, ser astê aborî bine ev xelkana çilo karin bijîn li jêr çetreya vê ezmûna kurdî. Ev ezmûna gi gi hêdî hêdî wa zelal dibe. Lê ew ew tirsek li ciman hebû û ev e cudabûnek bi Sûrî lê di qenaetê min piştê wê baş têgihiştin gi ev e beşeke ji înqaza yanî ji parastina ew tiştê ginê hîna neherifî di hundirê Sûriya de. Ew tê gihiştin gi coğrafyake hîn neherifî ye, ew tê parastin bi destê di bin siyaseta van kantonên gi hundirê Rojava de hatine ragihandin. Baş e mamosta li demê ragihandina van kantonên Rojava carê çi arîşe yan pirsgirêkên navxwe hebûn? Yan jî pirsgirêkên ser navxwe serhildan demê behs hatiye kirin ku kantonên Rojava bihêne ragihandin? Yanî tu bike neke nakokiyên siyasî dayim li kû derka bibe yanî yanî. Ême wekû Kurd me xwest em hemû hêzên siyasî li ser erda Rojava em karîbin şirîkê yek biryarê bin ji bona miletê xwe. Di we em ew pêkhateyên gi ser coğrafyaya Rojavayê Kurdistan dijîn gi em karîbin wan bikin şirîkê biryara siyasî. Eger ne şirîkê sereke bin eleqel şirîkê Yanî rawêjkarî bin di vê mesela hanê de me karîbû em Siryana têxin nav hundirê kantona de, Ereb ketin nav kantona de, Aşûrî ketin nav kantona de, Mesîhî ketin nav kantona de. Yanî çi pêkhateyên biçûk, mezin di hundirê coğrafyaya Rojavayê Kurdistanê bûn şirîkê biryara siyasî. Û ev ne tiştekî hindik bû bo hêzên navdewletî ge Kurd yekem car di hundirê Sûriya, di hundirê Rojava de karîbin ew coğrafya hanê hemû destê xwe xin û ew zengînbûna di hundirê Rojava bi destê xwe bixin û karîbin wan pêkhateyên biçûk, ew pêkhateyên ayînî, ew pêkhateyên neteweyên biçûk di hundirê Rojava de em karî bikin şirîkê biryara siyasî. Ev ezmûnek bû hişt bi rastî jî yanî hêzên navdewletî bi taybet Ewropa ge ge mesîhî taqe taqe ayîn bûn ku di hundirê Sûriya de hatin parastin bi xêra hêzên kurdî hatin parastin. Ji bo ew ezmûna hanê bo Ewropa, bo Rojava gelekî giring bû ke ke Kurd bi bi rengekî xwe yê siyasî, bi rengê xwe yê eskerî karibûn bergiriyê li van ayînan bikin. Baş e mamosta, ev em bêjin kes yan layenên li Rojava careke em sekê newekir weke opozîsyon li ber li beriya ragihandina kantona rawestiya min e jî. Pê baş nebît kanton bêne ragihandin. Piştî ev kantona hatine ragihandin ev keseyan, ev opozisyona kantona çawa berê xwe dane kantonên hatine ragihandin? Yanî evana aneka jî ku hemû şirîkê me bûn di hundirê tehdîrat yan bêjin qonaxa damezrandina wan kantonan û kaxez jî û belgeyê wan jî li cem me in û imzeyê wan jî li ser in berî ragiyandina kantona Cezîrê yan ez karim bêjim şeva bîsta, bîstê yekê meha Meha yekê 2014 saet sê şev hatine kişandin ji wê projeyê hanê. Wextê berî bi sê saeta bête kişandin yanî ecindayek te dikişîne ber xwe de dibêje imze neke. Belam ew imze kirine û besim jî kirine hineka ji wan li ser van belgayane ev ev mesele hanê divê bête ragiyandin. Yanî xewna Kurdê Sûriya pêş şoreşa Sûrî gelek û ew partiyanê ge aneka me gelekî car me ji wan xwest bibin opozisyoneke îcabî, nebin opozisyoneke selbî bo tecrûbeya ezmûna Rojava. Ew xewnê wa bûn nasnameya erebî Sûrî wergirin. Îro sê keyanê kurdî hatine ragiyandin. Tu çilo karib van sê keyanê kurdî refz bike di wextekê de xewna te, Xewnê te maf piçek mafê te yê çandinî bû, mafê te yê kulturî bû û nasnameyeke sûrî bû. Yanî ev tiştê, ev xisûsiyeta, ev taybetmendiya ku di Rojava de hat, bi rastî ji wan ji wan gewretir bû. Belam bi daxewa yanî ew ew acendatê derekî ser xwe ferz kirin û qebûl ji kiridin û ji bo wê jî yanî em gelekî bi giringî bi rastî li wan hêzên siyasî nanerin. Yanî mane Taqeteniya teşwîşê ser tecrîba Rojavayê Kurdistanê dikin û dibê jî dê hêdî hêdî feşel tîne ji ber ku asta Rojava nemaye asteke navxweyî ser mesela coğrafyayê Rojava bûye meselake Sûrî, bûye meselake navdewletî. Îro çavê hemû netewan, çavê hemû miletan li ser hêzên Kurdî ye ku çilo bergiriyê di ber di ber xaka xwe dikin dijî tîrorê. Ew tîrora ku nemaye xeterek li ser Rojava ya xeterek ser Sûriya Bûye xeterek ser welatê Dirawsê, xeterek ser hemû cîhanê. Îro îro teqînên DAIŞ di hundirê dilê û cegerê Ewropa de çêdibe, di hundirê Brokselê de çêdibe, di hundirê Fransa de, Parîsê de çêdibe. Ev xetera hanê kes nema kar wê red bibe meger hêzên Kurdî nebin. Ji bo ev hemû çavane îro ser hêzên Kurdî ne. Nabe ev Kurdanê çend Kurdek mawin vê bi vê bi vê selbiyeta hanê nêzîkî bi mesela Kurdî. Mesela miletekî ye, ne mesela ferziyekê, ne mesela şexsekî. Divê bi mesûliyek mezintir, bi exlaqekî baştir nêzîkî vê mesela Baş. Mamosta weko cenabê te amaje pê kirî ku gelek kes hebûyne carê xewine bi nasnameya erebî ve yan ya Sûrî ve dîtin. Ev rûkesê kiyan yê Kurdî em bijîn li Sûriya hene. Carê hebûna van kiyanan çi omêdekê bi xelkê Rojava dibexşît? Yanî ev xewna xelkê Rojava bû, ji xewna wan jî meztir bû bi rastî. Yaxtê tu karî bi kiyanekî kurdî ragihîne û ne bes xwe û kurdî yanî tu karî be pêkhateyan bike şirîkê xwe û tu karî bi wan biparêze û tu karî be tesîra umûrê wan bike û tu karî bi hîsara îqtîsadî çend cara Rojava ketî û tu karî bi wan hîsara bişkîne sê cara tîrorê bi rengê xwe carekê di Di çekên Cebhet Nesra, carekê di çekên DAIŞ di heaneka jî DAIŞ berdewam û carek din jî di çekên terorîstên Qaîdê xwestin Rojava dagîr bikin. Aya ev ev xewneyê wan wextê li ser sînorê Rojava hat eşkerandin ev e serkeftinek bo hemû cîhanê ne bes bo Kurda tenê. Bo ew pêkhateyên gihatin parastin eger wan nebaya Me gelek cara gotiye Kurdê me û hemû netewa me û hemû miletê me di hundirê Rojava dibûn û Filistîniyê 48 û ji dervî sînor diçûn û mafê wan î vegerê jî wê tune baya. Ji ber ewa divê em em bi mesela exlaq nêzîkî meselê, mesela kurdewarî nêzîkî meselê bi. Kurdê me serkêşiya projeyê siyasî gewre îro Sûriya dikin. Gerek em yarmetiyê bikin. Eger em yarmetiyê nedin em dûrî meselê jî biçin lê em teşwîşê ser nekin û em nekevin hemêza nehezên Kurdan û em bên teşwîşê ser mesela Kurdî bikin. Qonaxê xeter. Gelekî xeter, Rojava tê derbas dibe, Bakur tê derbas dibe, ana Başûr jî tê derbas dibe, Rojhilat jî diteqe û têr derbas dibe. Divê em karîbin di her cografyakê de xwe biparêzin. Heya hedekî û heya aneke zêdî pênc sal û nîv em ber xwe didin û em xwe diparêzin. Zêdî pênc sal û nîv em nexşeyên siyasî didine pêş, em projeyên siyasî didine pêş, projeyên me serkeftin tînin. Aya çima çend kurdên me teşwîşê ser me dikin? Aya çima kurdên me qedera xwe dixine destê nehezanê kurd, dixin destên welatên îqlîmî? Em Hemû dizanin ku Tirkiye rast e welatekê dirawsê lê welatekî ne hezê Kurda ye. Bi deyan şandeyê me ê kantonan ê şandeyê me siyasî rûştine Enqera û li gel rayedarên Tirkiye rûştine, li gel Wizareta Derve rûştine, li gel serokê AKP'ê rûniştiye û xwestine mesela me tê bigihên. Rast e sînorê me pevr vekirî, eger tu nikarî bi sînorê xwe biparêzî, tu DAIŞ bo min dişîne, tu tîrorê bo min tezîr dike, tu qeyrana xwe hemû dixe welatê min de. Belam êm el cime proje heye me kiyanekî kurdî ragihînin. Tirkiye razî bi ne razî bi, welatên îqlîmî razî bi ne razî. Lazim e. Mesela miletekî ye. Yanî berî aneka jî xwe yanî ezmûna Başûrê Kurdistanê heya aneka jî cim Tirkiye ne meqbûl e. Tevî ku nû hûn hemû dizanin Başûrê Kurdistanê bû bazareke mezin bo tesrîfa bedaê Tirkî bi hezaran şerîkat û kompaniyê Tirkî vir îş dikin. Lê tevî wa jî heya aneka rayedarên Tirkiyê, sehafa Tirkî, rojnameyên Tirkî, wêbsaytên Tirkî nikarin bêjin Kurdistana Iraqê tevîk sîfak destûrî ye. Her dibêjin Bakurê Iraqê û nikarin kiyanekî Kurdî dirawsê xwe qebûl bikin, lê ev bûye emr waqe, razî bin nerazî bin miletek heye, nexşeyeke siyasî taze tê de pêş, hidûd hatine şikenandin, divê Kurd mafê xwe bi destê xwe bixînin, li Rojava bi, li Başûr xwe berê bi destê wan de ye, li Bakur bi divê bi destê xwe bixin. Yanî Tirkiye nema kare teheruşê bi hemû cîhanê bike, fî sebîl ino mafê miletê Kurd bin pê bike. Kurd nema reqemek biçûk in, nema reqemeke lawaz in, Kurd îro hêzê wan ê eskerî hene, Pêwendiya wan li gel hêzên navdewletî ser astê leşkerî çi ye bin ji bo wilo jî divê Tirkiye tê bigihêje muraceatê xwe baş bike û çi siyasetê wê yê şaş beramberî Rojava heye divê carek din li ber çavê xwe derbas bike. Baş. Mamosta te behsê hindek qonaxên metirsîdar kir ku ev rûke hem Başûr û Bakur û Rojava jî li ber dem miletê Kurd in. Carê bo rizgarbûn ji vê qonaxa metirsîdar çi pêdiviye li ser her tagek yan her layanekê siyasî yan her kesekî bike da ku Kurd ji vê qonaxa metirsîdar rizgar bibin? Yanî ême dayêm dengê xwe em bilind dikin bo ku em karîbin kongreyeke netewî li dar xînin. Kongreya netewî taqa taqa rêga ye ku em karîbin lêvegereke siyasî cami, rêvegereke siyasî li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê em karîbin bi destê xwe bixin. Yanî biryara cengê di destê wê de be, biryara aştiyê di destê wê de be, biryarên çarenûs ge ge li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê di destê wê de be. Ji ber ku eger tu tu bi heqîqet lê binere lêvegereke leşkerî new'en ma çêbû. Çêbû di şerê DAIŞ'ê dijî xelkê me yê jî dîl Şingalê. Wextê DAIŞ êrîşî Şingalê kir, te nerî yekser hêzên gerîla, HPK, û hêzên Yekîniyên Parastangir, YPK, yekser daxilî Şingalê bûn, karîbûn xelkê me biparêzin û karîbûn kilîdoreke baş jî veke hûnde xelkê me bigihînin Rojavayê Kurdistanê. Di hundirê Kerkûkê de şerekî baş û tensîqeke baş, hemahengiyeke baş di orta hêzên gerîla û hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê de ye. Berî wê jî di ser sê merah ser sê qonaxan Hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê çûne Kobanê û bergirî li çeperên şer li gel hemahengî li gel hêzên YPK û YPJ'ê kir. Yan ev lêvegera leşkerî a tewî çêbû encamek xeterek ser miletê me hebû. Lê em bi hacet in di vê qonaxa hanê diganeke hebekî rast qonaxek xeter lê hêminî jî tê heye. Wek hudneyekê tê de ye. Em karîbin lêvegereke siyasî çêkin. Eger lêvereke siyasî em çênekin, em kongreya netewî li dar nexînin, ew ê her biryara siyasî muşetet be, her parçeyek jî ew ser kêfa xwe îş bike. Te cenabê te behs li gêrana Kongreyê Netewî kir, di vê qonaxa nûke şênbêjin her çar parçeyên Kurdistanê tê de derbas dibin. Carê gêrana Kongreyê Neteweyî qonaxa nûke de çi giringiya xwe bo her takekî Kurd heye? Yanî dizane Kongreya Netewî eme bûye wek xewnekî. Xewnekî her Kurdekî ye. Ge tu karî bi meselen tu aneka tu biner li Başûrê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê ji her sê perçeyê din ê hêmintir in. Ew hêmine hanê jî netîceya ezmûneke zêdî 25 sala ye ji desthilatdariya Kurdî. Ge em karîbin îstîfade ji vê herêma hanê bikin, em karîbin yanî menaxekî dirûst bikin, ge em karîbin van hêzên siyasî mezin, hêzên siyasî xwedî biryar di perçê xwe de, ge em karîbin li hevdû rûnin em nexşerêyekê bidine pêş. Nexşerêyeke çawa? Nexşerêyeke gi salihê hemû miletê me be, ser astê netewî tefkîr tê dibe, ne ser astê hizbayetî tefkîr tê dibe. Tala me mesailê hizbî têne pêş yanî mesalihê netewî dêne paş. Ev e heqîqake. Divê em mesalihê xwe yê hizbî bidine paş, li ber ku mesalihê hizbî welata dirust nakin. Mesalihê hizbî heya qonaxekê tu karî îş bikî jê bivê ser astekî netewî tu tefkîr bike. Astekî netewî Kurd laibê diplomasî gewre di wan de hene, ser astekî navdewletî meqbûl in. Hindek partiyê me hene di rêxrawê mezin de wek Social International, hindek hêzê me hene di nav ehzabên muhafiz de ne. Ser astekî navdewletî pêwendiyên Başûrê Kurdistanê baş hene, pêwendiyên partiyên Rojavayê Kurdistanê baş gel hêzên navdewletî heye. Partiyên Bakurê Kurdistan HDP, BDP pêwendiyên wan baş gel hêzên navdewletî heye. Hindek partiyên Yanî Rojhilat jî yanî Komele û PDK yanî ew jî pêwendiyên wan baş e. Em karîbin van van pêwendiyên hanê ê siyasî em karîbin têxin xizmeta Kongreya Netewî de. Belê. Mamosta carê te behs li hindê kir ku ew layanê siyasî yê berjewendiya xwe ya hizbî danît, carê ew berjewendiya netewî li pişt xwe pişt xwe diêxîtin. Carê tu layanên siyasî yê di me çawa dibînî ku tu dibînî berjewendiyên hizbatî li beriya berjewendiyên netewayî didanin? Yanî gelek hizb wa tefkîr dikin. Ev jî ciyê daxê yanî te nikarî bi di hiqa sal de te hukm dike di hundirê buqak coğrafî de te nikarî bi heneka mesalehê xwe hizbî ji bîr bike. Ev mesalehê hizbî têne pêş di nere meselê netewî têne paş. Yani anaka tecriba başûr biner tecribek nema gelekî serkeftî maye yani. Nakokiyên siyasî, wed'ekî aborî gelekî xirab. Yani tiştine di başûr dibin berî 60 salê di welatê mutexelif de nedibûn yani. Ev giştik desthilatdariya Kurdî dixe imtîhaneka mezin de. Ku piştî 25 sala dikarî bi ev Baş mamosta tu dibînî ku ev evrûke li başûr rû dide serhildana nakokiyên siyasî berdewamiya qeyrana li başûr tu dibînî ku layanên siyasî li başûr berjewendiyên xwe yên hizbatî danayne bera beriya berjewendiyên neteweyî lewma ev nakokiye û ev qeyrana li Herêma Kurdistanê serhildayne. Yani bi kul tekîd wextê muessesak tey şer'î hey navê perleman e, wextê ew muessesa tey şer'î îş neke çi şer'iyeta te dimîne wekû kiyanekî Kurdî. Wekû kiyanekî destûrî di domnê Iraqê de ginavê te Herêma Kurdistanê tu beşeke ji Cumhuriyeta Iraqê. Aya çi pêwendiyê te li gel hikûmeta îttîhadî mayê? Nakokiyê te li gel hikûmeta îttîhadî heye. Nakokiyê te li gel hêzên siyasî Kurdistanî heye. Hikûmeta te a perlemanê te tune ye. Perlemanê Iraqê tune ye. Hikûmeta te her roj muzaherat li şari'an û doza besîtirîn mafê xwe dikin hikûmetek nayê ser televîzyonê jêr eşkere nake bê ez ê kînga meseleyê te çareser bikim. Ji bo wilo ev e vê tecrübe hanê dixe xetereke mezin û ev xetera hanê bi kêrî miletê me nayê. Ser astekî navdewletî xer sêrî vê tecrübeyê dikin esas tecrübeyeke nacih e û sibê em muhawele dikin ku vê tecrübeya han Ge em karîbin istinsax bikin li perçê dinê li Kurdistanê wextê em dibêjin federaliyet yanî em dibêjin wextê xelkê me li başûr karîbin îstîfadê ji vê siyaseta federaliyetê bikin ji vê çespandina federaliyetê bikin em jî karîbin sibê li Rojava biçespîn û karin îstîfadekê ji bo xelkê xwe bikin. Eger na ev tecriba hanê em ê têxin xeterê de fesibê ew ew ê xelkê me bi çi dilniyayê nêzîkî mesela tecriba federalî bin hundirê Rojava de yan hundirê Sûriya de. Ev e metirsiyeke mezin e bi rastî divê hêzên siyasî Kurdistanî bi mesûliyek mezintir nêzîk in. Belê. Mamosta Delî vê de min ez peywendiyekê wergirim. Kak Mihemed gel me daye. Fermo Kak Mihemed. Başî berêzim. Zor spas Kak Mihemed. Çawan baş in? Gelek sax bî Kak Mihemed zor spas bike fermo. Bi xêra ding û anê te dekin. Belê. Wela bira serkirda wekî ka Salih Mislîm debê ke kurê wî şehîd bû. Belê. Kurê Salih Mislîm şehîd debê kurê serkirdeyê ême Monîka û Wenewşe û xerîkî kompanya û xerîkî vêla û qesr û qisûr in. Serkirde biriya hemû serkirdeka wek kak Salih Mislîm bûnaya. Kurê wan kurê wî şehîd bû li pênavî xakê Kurdistan. Kurê kurê mesûlanî ême li ser bîra nefir şerê dekin. Kompanyan heye, teyarê xisûsiyan heye. Wallah şerm e bo serokî herêm ke yarmetî Tirkiya dida. Eger te pirsyarekiş mêvanê me hebîtin tu dişêyî kerem keyî. Wellahî lazima lazima hemî kurd yarmetî Rojava bida çunke Rojava weka wez'êkî naxoş û nalebarî heye. Gelek memnûn îm. Belê zor spas bo te kak Mihemed ku tu şeqlewat gel me de bûyî. Mamosta eger em bêne ser careka dî bêjin ragihandina kantonan carê hêzên Kurdî çend piştevaniya ragihandina van kantonat kir. Em bêjin hemî hêzên Kurdî carê çend gel hindê bin ku ev kantone li Rojava bihêne ragihandin. Hemû hêzên Kurdî beşdar in di ezmûna kantonan de. Hemû hêzên Kurdî ê ser erda waqe feal in hêzên siyasî neke hene. Hemû beşdar in di vê ezmûna hanê de û beşê wan di desteyên gihatine ragihandin sewan li hikûmeta kantona Kobanê de bi ya Cezîrê de bi ya Efrînê de hemû beşdar in. Lê biryarek siyasî cami jî tune ye yanî eger hizbek di dij derve bimînin ne mana wê nîhayeta taliyê û ne mana wê ew kantonane icmaa Kurdî ser wan tune. Tiştekî gelekî normal e. Ge opozisyoneke ji van kantona re hebe, ezmûneyeke nû e. Lê tiştê heya aneka xuya dibe, ezmûneyeke karîbû gelek gelek serkeftî be û ezmûnê di dema pêş de jî wê bêtir van ezmûnana bêne çespandin û bêtir xelkê me dilniyayiyek cûman çêbibe. Yanî îro rayedar hene di mesîrê xelkekî difikirin, hemû tiştî xasin di waqîê xedemî de ge Rojava bi hacetê wê ye. Yanî tiştek tê de ruxsandin bi rastî li salihê miletê me ye sewan kî razî be kî razî nebe yanî tu bike nek ecindatê hizbî taxî li cim hinek hizban hene hindek hene îrada wan ê siyasî ne bi destê wan de yê biryara wan ê siyasî ne di destê wan de ev ê mesela hanê fehm dikin bê çima lê di hundirê Rojava de hemû hêzên siyasî feal li ser erdê liva wan heye kadirê wan hene şervanên wan hene. Di dubnê hîraka siyasî û diplomasî de beşdar in, hemû cihê wan di hundirê kantona de heye. Mamosta eger em bêne li ser YPG ku piştî ragihandina van kantonan YPG li Rojava em bêjin çawa şiyaye komdengiya Kurdan parêzin yan jî karên YPG li wê deverê encam dayîn çi boyne yan jî çawa êkrêziya Kurdan li wê deverê parastiye? Yanî pêş îsta YPG wekû hêzeke leşkerî hêzek xirû Kurdî bûn. Belê. Lê anaka bûye hêzeke vekirî û hêzeke tetewuî ye. Hemû xelk ji hemû pêkhateyan, ji hemû ayînan dikevin di bin çetreya û ala YPG'ê de şer dikin û bergiriyê di ber xwe dikin. Yanî cara yekem şerê Serê Kaniyê bû di teqrîben dikarim bêjim di taliya 2013 de bû. Ew mesela hanê yanî YPG'ê teniya hebû. Û YPK'ê ne bes Kurd parastin, Kurd parastin û Ereb parastin û Çîçen parastin û û Mesîhî parastin û û Suryan parastin. Hemû pêkhateyên Rojava di hundirê cografiya xwe de parastin. Ji bo wilo bû hêzeke bergiriyê. Ew ne hêzeke eslan hicûm dike, hêzeke bergiriyê di ber xwe dike, di ber cografiya xwe dike, di ber demografiya xwe dike. Ev mafekî suruştî yanî ev hêza hanê gikarî bergiriyê di ber vê netewê bike, di ber van netewan bike, di ber van pêkhateyan bike, di ber van xelka de bike. Gi bibe hêzeke şer'î û newata ceyşekê di Sûriya bê de. Eve ne tiştekî hindik e yanî û aneka jî ji xwe hêza YPK'ê ser astekî navdewletî hemahengiyê bi rengekî eşkere li gel hêzên navdewletî hemahengiya wê heye û li gel hêzên Rûsî heye û yanî giheştiye astekê gi planên stratejî bêne wan û hêzên navdewletî çêbûye. Ev planê hanê jî eve sibê în'îkaseke baş Li ezmûna Rojava dike ser astê yanî leşkerî jî û ser astê siyasî jî. Mamosta wek cenabê te amaje pê dikir ku YPG şiyaye li Rojava mafê hemî pêkhatan parêzîtin. Carê ev pêkhatê di Rojava de çawa berê xwe danê bo YPG'ê bikin? Yan ecîndayê wan beramberî YPG'ê çawa ne? Çi daxwaz YPG'ê dikin yan jî çi xizmetê ji YPG'ê dixwazin? Yanî ew tiştê ji YPK'ê dixwazin YPK karî bi bergiriya wan bike, karî bi nehêle têkevin destê DAIŞ de, ne cografiya wan û ne mesîrê wan û çarenûsa wan û xelkê wan de. Yanî ezmûneke ez te re bînim di hundirê Til Temer de geşarekî zêdeyî wê aşûrî ne. 300 aşûrî ketin destê DAIŞ de. Ew 300 aşûriye taqeteniya hêza YPK'ê karî bi wan rêzgar bike. Ew ser astekî navdewletî ke ke xelk mafê kêmayînan diparêzin, cuma serkeftineke mezin e ke hêzeke kurdî ne meselek ayînî tefkîr dike, ne meseleke mezhebî tefkîr dike, tenya meseleke netewî tefkîr dike, îro dir aşûriyan ji destê hêzên DAIŞ'ê derdike. Ev e meseleyekî gelekî giring e. Yanî wextê xelk têne pêşwazî li hêzê YPK'ê dikin ke ev hêza hanê hêzeke muxelis e, hêzeke munqiz e ji bo wan. Ev e serkeftineke bo kurdan ke ev hêza Bi tebîetil hal hêza YPK'ê hêzeke kurdî ye. Ev serkeftinek û guthêrî heya aneka jî resîdê Rojava li cem hêzên navdewletî mezin bibe. Ser erda waqe grûpek heye, newata ceyşekê heye, navê YPK'ê îro şer dike, îro hemahengiyê li gel hêzên navdewletî dike dijî tîrorê. Ev e meselake muhim e gihişt mesela Kurdan li hundirê Rojava de bibe ji meselak lokalî bibe meselake navdewletî. Ev e heqîqake gi Gizîdî 57 salan tevgera siyasî nikarîbû vê tehqîq bike, li hêza YPK'ê hat di hundirê şeş meha dikarîbû ve xewnê mezin cêbicê bike. Baş e mamosta eger em bêne behs li ser wan partên ji derveyê Xweserîka Demokratî bikin carê wan çi mewqifek li beramberî hikûmraniya nûke ya Rojava heye? Yanî ew ne tiştekî heqîqî destê wan tune ye ji ber ku ew ne di Rojava de ne. Ew ji dervî Rojava ne. Ew ez dikarim bêjim zîyatir wan partiyana qedera xwe bi hundirê biryara siyasî di hundirê Hewlêrê de girêdane. Û gelek caran me ji wan daxwaz kirî vegerin meydanê Rojava heye, vegerin şirîkê biryara siyasî bin. Xwe rêkeftinê me ji dorta wan heye, rêkeftina me Hewlêr yek heye, Hewlêr di du heye, rêkeftina Duhokê heye, mulheqa rêkeftina Duhokê heye. Lê ew îstihqaqa xwe nikarin cêbecê bikin. Netîce ino Hevalê wan di hundirê Rojava de nemane. Hevalê wan hemû derketin ji derveyî Rojava. Biryara wan ê siyasî jî ne di destê wan de ye. Eger biryara siyasî di destê wan de be, biryara wan li Qamişlo be, bi kul tekîd me nikarîbû di rêkeftina Hewlêra yekê de me karîbû li hev bikira û aneke ew jî beşek bana ji kantonan e, wê beşek bana ji ragiyandina kantonan, beşek bi ji rayedarên kantonan, wê beşek bana ji destûra me ku berî heftîkê me ragiyand. Lê di qenaetê me xwedê biryara siyasî ne di destê wan, tu nikarî gilî û gazina li wan bikî. Lê dawa me dayim ji wan re heye. Rê ji bo wan vekirî kînga kerem bikin, lê divê vegerin Rojavayê Kurdistanê û karîbin karê xwe ser erda xaka Rojava tefhîl bikin. Belê mamosta ez vê peywendiyê jî werbigirim. Kak Ebdullah digel me de ye. Fermo kak Ebdullah. Elo êvar baş. Baştir û xweştir kak Ebdullah. Xêra te me mêvanê te yê zor barê jî dikim. Belê. Belê min li vê re boçûnek heye. Belê. Helbet kantonên. Kurda li Rojavayê. Belê. Ez vê barê me em Kurd li Rojavayê nagihîne mafê xwe ya rewa. Belê. Çunkî me gelek dijminê xwe destexet hene. Belê. Ku yekî li wan e Îran e û Tirkiye ye û ev e Sûriye û Ereb in û serhildanan gelek rêxistinên terorîstî yên Qaîde ev e dijmin DAIŞ e. Ez xwe barê me xwe zehmet gihîne mafê xwe ya rewa. Çunkî ev e jiyankêrê me yê serekî çi ye? Yeknegirtina miletê Kurd e ji dikevin de û ta niha. Belê. Belê zor spas bo te kak Abdullah ku tu şakirê gel me de bûy. Mamosta eger bêne ser pisyara kak yan bijî bêjim bo çona kak Abdullah dibêjîtin min ne bawer e ku em li Rojava em Kurd bigehîne mafê xwe ji ber ku me gelek dijminên xwe hene. Te çi li ser bo çona kak Abdullah heye ku aya rast e em li Rojava neşên bi ragihandina kantona bigehîne mafê xwe? Yanî tirsek hebe tirseke şer'î ye zor gelek î'tiyadî ye lê Kurdan jî Gelek ezmûnên baş bi dest xwe xistin û di gelek qonaxan de jî necahetnî baş bi destê xwe xistin û karîbûn vê ezmûna hanê bi quwet bikin, ne bi ser astê Rojava tenê, ser ser astê Sûriye tenê. Wextê em dibêjin îro hêza hemû miletê Sûriye îro bi hacetê hêzên Kurdî ne, ne em manî ne bi cografyayê Rojavayê Kurdistanê tenê. Îro hêzên Kurdî çûne li şûnwarê dijî şer dikin ji bo ne ku tîror ser sînorê me tune be. Yanî Kurd wextê em dibêjin em nema Kurdê berê ne, em îno reqemeke sab in, reqemeke dijwar in di hundirê Sûriya de qet'an em ê venegerin çarçewa yekem a 2011. 2011 çû bay bay nema. Mesela mafê hevwelatîbûnê çû, keyanat hene, keyanat nema vedigerin paş, keyanat pêş dikevin. Û aneka jî berî hefteyekê mesela projeyeke gewretir ji kantona hat rak. Rast e kanton wê dimne îtarê xwe, çarçewa xwe bimînin, lê aneka projeyeta federaliyê ta Rojava û Bakurê Sûriya li pêşiya me ye. Yanî projeyên siyasî wextê dine pêş ne bes bona Rojavayê, bona Rojava û hemû Sûriyayê. Sûriya çarenûseke nediyar li pêşiya wê ye. Sûriya di me'me'akê de, di herbeke taifî mezhebî de ev zêdî 55 sal û nîv. Zêdî 7 milyon penaber hene ji derveyî Sûriye. Zêdî 3000 penaber di hundirê Rojava de Sûrî ne anaka di hundirê Rojava de dijîn. Aya vana istihqaqa kê, mesuliyeta kê ne divê mesuliyeta me ye em wan hîmayet bikin. Wextê mesuliyeta me ye em wan hîmayet bikin aya wê çaxê ji heqê me ye em wek Kurd de em karîn projeyê siyasî jî bidine pêş di hundirê Sûriye de. Sûriye wextê em dibê em dixwazin bi Rojava bikin metbexa siyasî gi biryara siyasî di hundirê Sûriye di ser xaka niştiman bête çêkirin em dawayê li hemû fereziyatên gi xwe dibînin opozisyon gi em dawa dikin Rojava werin çi projeyê we hene çêtir hûn herin Riyazê hûn herin Vienna hûn herin Cinêfê kerem kin xaka Rojava em karîbin ezmûnê xwe di hundirê ser xaka xwe biçespînin. Ji ber ême proje li cem me hene belam ew proje li cem wan tune. Eva xwe dike opozisyon proje li cem wê tune. Ew kurdanê xwe dikin di hundirê xwe xistine çarçewa wê opozisyona hanê ew pozisyona heyaneka ser Kursiyê opozisyonê îtîrafê bi mafê Kurdan e ke gel û sibê gi çû li Dîmeşqê hukum kir ya li Şamê hukum kir û ket qesra Malikî de kelo çilo milmilanê gel mafê netewekê bike wekû Kurd. Elmen ku Kurda ji sala 1922 heya roja îro di hundirê Sûriye de taqa netewe gi wan tenê darîbê mezin danîne. Xaka wan, cografiya wan hemû hatiye guhertin, erdê wan ji wan hatiye standin di dimnê meşrûê Hîzam el Erebî de di 74a de. Cinsiyê hewelatî ji wan hatiye kişandin ji bo mafê wan ê dengdanê tune ku sibê mureşehekî me ya nûnerekî me di hundirê parlemana Sûrî ev hemû mafanê me wextê hatine çespandin îzan aneka wextê ev mafane destê me de ye em karin tehekumê di biryara siyasî de bikin li cem me nema rejîm gelekî muhim e rejîm quweta xwe hemû feqedandiye quweta xwe xist vê cenga taifî de hemû quweta xwe feqedandiye eger Rûsya dama wê neke û eger Îran dama wê neke rejîma Esed zû diketibûye êm em manî bûn em fetra ewil em coğrafya xwe biparêzin em xelkê xwe biparêzin me zanîbû çi ceng bi ser me dibê em zanin erebê di hundirê Sûriye çi tefkîrê dikin eqliyeta wan û eynî eqliyeta Be'sê ji ber evanê îro ketin sefê opozisyonê de ji nav Hizba Be's hatine. Ne ji opozisyona wê çaxê hatine. Ê me wekû Kurd roja ewil de em opozisyon in. Ji 57 de yekem rêxistina Kurdî çêbûyî miletekî em rêxistinî in û miletekî munezem in û me dayim ji rejîmê Sûrî re me gotî na. Belam vana kînga gotinê na heya aneke ew nexşerêya bidin pêş nexşerê em nadin wan. Ji ber evana hêzên wan ê leşkerî hemû ketin sefê tîrorê de. Navê Supaya Azad nema. Ana bûyî Cebhet Nesra. Cebhet Nesra beşek ji Qaîdê yanî beşek ji tîrorê. Ew bûye mumesilê wehîd û şer'î ê leşkerî ji bo opozisyona Sûriyê. Ez nikarim qedera xwe û qedera miletê xwe teslîmî çend fereziyata bikim, ger ser erdê rêxistinê wan tune, di dimnê Sûriya de 10 şibir erdê wan ê rêzgarkirî tune. Û dilin Gazî Entabê hikûmeta çê dikin û feramoşa Kurda dîsê jî dikin. Yê tu nikare hikûmeteke hundirê Sûriya çê bike lê ême em sê kantonan radigînin û em Ereba dikin şirîkê xwe, em Tirkomana dikin şirîkê xwe, em Krîstiyana dikin şirîkê xwe û em Mesîhiya dikin wizara cim xwe û em nexşeriya dine pê jî û em tî jî dibêjin em mafê hewelatîbûna we qebûl dikin. Belam nexşerê em ê bidine pêş. Nexşerê em ne me qebûl dikin kes carek din ê ji me re bêje Aferim ji we re û welatê me re. Ne em welatê xwe rêzgar dikin û projeyê siyasî li cem me ne. Yanî projeyê ku Kurd pêşkêş bikin ew projeyê bi ser kevin hundirê Sûriyeyê. Baş mamosta carê te behs li gelek hebûna gelek awaran û gelek nakokiyên siyasî û gelek kêşeyan di nava Sûriya de kirin. Carê çi proje heye da ku Sûriya bişêt vê qonaxê hemiyê derbas biket û careka dî Sûriyayeka berê vegerî te ve xwe li ser pê dixwe bigirît û Sûriyayeka wisa vegerît ku mafê hemî hemî gelê Kurd jî tê de bihête parastin. Carê tê çi proje hebîtin ku projeyekê wisa ser bigirît ku ev bername bi diristahî bide bicih înan? Yanî xwe Sûriya gelek îhtîmalat pêşiya wê hene. Îhtîmal yek ji îhtîmalatê perçebûn e. Ev perçebûn îhtîmalatê ware din. Lê wextê em projeya federaliyetê din pêş, em federaliyetê xwe din pêş, em dibêjin Rojava û Bakurê Sûriya ji mafê ji mafê kesên xwe dibînin sunne di hundirê menatiqê germ diganeka jêr tê gotin Hema, Humus, Idlib. Karîbin ji xwe herêmeke sunnî ew jî dirûstî bikin û ji xwe dewleta Elewiya di sala 1921 de hebû dewleta Elewiyan. Hebû karîbin û aneka jêr tehdîrat dikin yanî rejîma Sûrî ke ji Elewî in û ji mala Esed in aneka yanî rêgê bo wê xweş dikin gilazixî ew jî karîbin federaliyek Elewî ragînin. Belam tiştê metirsîdar ji alî sunne de gi sunne welatê wan Ne xêr û bêrek lê heye, ne behrek lê heye, ne avek lê heye û dikarim bêjin jî 70 sedî xakê wan jî wêran bûne. Ev netîceya siyasetê wan bin, netîceya ku biryara xwe yê siyasî dan destê Tirkiye wek welatekî sinî milmela li gel mesela Sûrî kir. Qedera xwe spartin wan û karîbûn hemû biryarê xwe yê siyasî bispêrin wan û karîbûn bibin beşeke ji tîrorê û mueskeratê tedrîbê û li hundirê Tirkiye karîbûn mueskerat tedrîb çêkin û şûna herin rejîma Esed birûxînin êrîşî herêmê Kurdî kirin. Li şûna ku bêjin em em şerê rejîmeke dîktator dikin, hatin berê xwe dan xelkê sivîl ke bi navê Kurdên Rojava têne naskirin. Li şûna bêjin em nema projeyê Esed qebûl dikin, îro tên dibê em federalîta Kurda qebûl nakin. Kaka tu biro tu tu xaka xwe rêkxe, tu biro meselê xwe yê siyasî bide pêş li nav Dîmeşqê, li nav Laziqê, li nav Hema û nav Humus, tê bine li Qamişlo û li halê xwe tê avakirin. Ev ne şixulê te ye, ne îşê te ye yanî. Ji ber eva mesela Sûrî hemû bû dijî Kurda. Rejîm û opozîsyon hemû berê xwe dane Kurda, fîsebîl karîbin Kurda nedihêminî dibijîn, karîbin herêmên Kurdî xera bikin, karîbin petrola Kurda bi destê xwe bixin, karîbin çi mafê karîbin bi destê xwe bixin dîsa ji destê wan derxin. Lê ew tê nagihêjin ku Kurd nema nema vedigerin wek berê, Kurd proje teqdîm dikin, ne bes û sekinîn, proje teqdîm dikin û proje jî anaka ber û bakurê Sûriya jî diçî. Yanî vana razî bin razî nebin ji ber ewana Ti proje li cuma tune ki pêşkêş bikin ki xelkê xwe dilniya bikin. Xwe dilniya bikin. Proje li cuma tune ne ser astê siyasî ne ser astê leşkerî. Ji ber ew min gelek caran ji dawa me li wan kir me gotin eger mesleha miletê Sûrî bixwazin divê dawa lêbûrdinê bikin. Bêje em opozîsyonek bûn feşilî di di nexşerêyekê de em bo vê miletê hanê bidine pêş. Me gelek rê vekir bo me rê xweş kir bo kuştina xelkê, me rê xweş kir bo derbederiya xelkê, me rê xweş kir bo wêranbûna gelek Baş e mamosta bes vêrê ew amade ne ku bêjin em opozîsyonek wîn me feşel îne û van hemî tişta bo raya giştî diyar bikin. Na ew qetan ne amade ji ber ew jî biryara siyasî ne destê wan e. Biryara wan di metbexa siyasî a asta Enqera de ye û di a a Qetar de ye û di a Siûdiyê de heye. Yanî ev biryara siyasî ne li cem wan e. Eger li cem wan ba Ew ê karîbûn vê vê dava hanê bikin lê ew wekû fereziyat in û ti rêxistinên wan jî ji xwe dûndirê Sûriya tune ne. Fereziyat in bo xwe li Stenbolê rûniştin çarşevek çêkin dibêjin em koalîsyona Sûrî ne û ti proje li cem wan tune ne proje li federe projeya feq wehîd li cem wan heye ka em herin Şamê hukm bikin. Kaka tu li Şamê hukm nake meger tu vê eqliyetê yê. Divê proje li cem te hebe. Aya piştî Esed kî? Eve hêzên navdewletî jî pirsyar dikin. Aya piştî Esed kî? Ma divê projeyek hebe. Ne Sûriya û ne miletê Sûriya ne pêkhateyên Sûriya qebûl nake Îxwan Mislimîn Ke mutehem in bi tîrorê sibê herin hukmê Şamê bikin û hukmê hemû Sûriya bikin. Ev qet nayê qebûlkirin. Ne miletekî Elmanî wekû miletê Sûrî qebûl dike û ne rêxistinek îro şer dikin qebûl dikin û ne ev kesanê projeya din pêşkêşkirin qebûl dikin û ne ê hemahengiyê gel hêzên NATO dikin wê qebûl bikin û evanê şerê tîrorê dikin nema qebûl dikin. Ji ber ê wan wada xuya kirin ke ew welatê ku wan hemêz dike Tirkiye bûne beşeke ji tîrorê. Eme nema tiştekê veşartî ye. Hêzên navdewletî jî dizanin û hêzên îqlîmî jî dizanin û miletê Sûriya jî giştî wê heqîqa hanê ge ê mala wan xera kir û hişt eskeretariya bibi zimanê şoreşa wan. Tirkiye bû. Ev opozisyona hanê bû giş 20 nefera bû bûn 45 nefer û aneka jî qedera xwe spartine Tirkiye û yanî û bi qender bergiriyê di ber AKP'ê dikin nema şerê rejîma Esed dikin. Baş e, bibore mamosta. Eger em behs li ser peywendiyên YPJ û YPG bikin, carê li gel hêzên nîvdewletiyên li dijî DAIŞ carê peywendiyê wan çi ast dane yan jî peywendiyê wan berev baştir çin yan berev lawaztir çin gel wan hêzên li dijî DAIŞ şerî dikin? Yanî hêz peywendiyên hêza YPG û YPJ li gel hêzên navdewletî dest pê kir di şerê Kobanê de û serkeftinên baş bi destê xwe anîn. Lê aneka Di nav çarçeweke di de yarmetiya van hêza dibe. Di nav çarçeweya Hêza Sûriya Demokratîk ke projeyeke leşkerî ji projeyeke siyasî bi navê Encûmena Sûriya Demokratîk ge ev ana anaka li ser xwe girtin ne bes mesela ji ber Rojava ew îtîbar dikin Rojava rêzgarkirî ye. Ew îtîbar dikin anaka tiştê li pêşiya wan Rojavayê a efwan Bakurê Sûriya ye. Bakurê Sûriya yanî Reqa ku wekû paytexta DAIŞ tê naskirin. Bab, Minbic, Heleb. Ge karîn Bakurê Sûriya ji têxin destê xwe him bo coxrafiya bo federalîta coxrafî firehtir bibe him ew qeder mumkin ew aramî têke wan herêmana di qeder mumkin DAIŞ ji wan ji wan ew şûnana bo wan nemîn. DAIŞ di cihê serekî di hundirê Sûriya di mayê Minbicê û Reqayê. Yanî eger ev her du şûnana ji destê wan hat destê xwe neçar e DAIŞ Sûriya bi cê bihêl û berê xwe bide welatekî. Belê. Mamosta eger em behs li ser sala 1992 bikin, carê opozisyona Iraqê danpêdan bi herêmbûna Herêma Kurdistanê dikir. Bes heta nû ke me nedîtiye ku opozisyona Sûriya danpêdanê bi herêmbûn yan jî kantonên Kobanê bike. Carê caran bi te çi xwendine ku vê çendê heye? Yanî ne anaka min got opozisyon ê min ti giringiyê nadin opozisyonê hanê. Opozisyoneke ne li ser erda waqe hêza wê tune ye. Opozisyona gi bi lêdwanê siyasî bi lêdwanê siyasî opozisyon çê nabin. Welat jî neyê rizgarkirin bi lêdwanan. Welat şer jêr lazim e, xwîn jêr lazim e, bergirî jêr lazim e, hêzeke leşkerî jêr lazim e. Lê vana qedr îmkan hêzê xwe yê leşkerî hemû firotin. Qedera xwe spartin welatekî gi ne hezê miletê Sûriyeyê, ew ji welatê Tirkiyeyê. Qedera xwe spartin welatnê biçûk wekû Qeter gi karî bîje Qeter siyasetê melamihê siyaseta Rojhilata Navîn resim bike wan wilo li meseleyê dinerî. Ê em tewilî ser vê opozisyonê nakin belam di hundirê ev projeyê ez bêjim federaleta Rojava û Bakurê Sûriya bi deyan rêxistinên Ereb tê de ne, bi deyan rêxistinên Tirkoman tê de ne. Rêxistinên Krîstiyanan tê de ne, hizbên Asûrî tê de ne, eda hizbên Kurdî, hizbên Erebî tê de ne. Ev proseya hanê, ev ar ser erdê aneka tê resimkirin, ev ev bingeha welata ye. Ev vanê ji dervî welata û bi gotinan dibêjin dirin Cinêv bo xwe û dirêj dikin Cinêv yek û tu û sê û belkî sibê bigihên Cinêv 12 jî, belam ser erda Rojava tişkî dî dibe. Li bakurê Sûriya tiştekî dî dibe. Evane melamihê Sûriya bê ew ê resim bikin. Ev anê erd xistine destê xwe, coxrafiya xistine destê û hêzên navdewletî aneka ser vê nakok in û dizajin jî ku beşek coxrafiya Sûrî destê hêzeke dî de ye û beşeke coxrafiya Sûrî destê hêza rejîmê de ye. Aya vana çi bi destê wan de ye? Ev pirsiyar ji wan tê kirin û gelo we bi çi destê xwe xistiye ev zêdî pênc sal û nîv? Pênc sal û nîv koalîsyon çi we çi bi destê xwe xistiye? We ti bi destê xwe aya çi proje we pêşkêş kirî ew jî tune ye. We çi hidne pêşkêş kirî ew jî tune ne. Supayê Îslam ke hêzeke leşkerî serekî a koalîsyonê ye, çekê kîmawî dijî miletê Kurd hundirê gerekê Şêx Mesûd li bajarê Helebê bi kar anî. Aya ev koalîsyona hanê gi koalîsyon e çima dijî Kurda çekê kîmawî bi kar tîne nare dijî rejîmê bi çekê kîmayîn. Tevî çekê kîmanî muherrem in duwelî in. Ew ê çilo van radîkalanê hanê sibê temsîla şoreşa me bikin. Ew ê çilo herin li Cinêfê bi navê miletê Sûrî biaxivin. Ev qet'an hemû hêzên navdewletî van nakokiyan dizanin û belge hatine pêşkêşkirin bo wan. Belê. Baş e mamosta eger em bêne ser biyavê aborî carê girtina dergehê Sêmalka çi pêtiviyeka serekî ji Rojava digirîtin yan jî nahêl çi pêtiviyeka serekî bigehîta Rojava? Yanî me demekê me gelek yanî îtîmad li ser dergehê Sêmalka dikir yanî ku karî bi herekeyeke liveke bazirganî bêne Rojava û Başûrê Kurdistanê dirûst Ne bes bo me tenya baş bû. Bi qandil bo me baş be, bo başûr jî biçûk baş be. Yanî ew karîbûn liveke ticarî. Lê ev mebera hanê bû mebereke siyasî. Ev mebera siyasî qetan meberek bû siyasî û nakokiyên siyasî têkevin merselê de û her rojê bê girtin û sibê bê vekirin. Em ji kertê fişarê gelek aciz in. Yanî ji kertê fişarê mebera Sêmelka bi kar tê. Sibê projeyekê em radigihînin, yekser ew meberê dadixin. Yanî roj axir car me projeya Federaleta Rojava me ragihand di 16 û 17 meha Azarê de yekser dergayê Sêmalka daxistin. Yanî projeyê me ne em bo xwe pêşkêş dikin projeyên siyasî ne bo miletê me. Çi çi îşî bi me'berê heye? Me'ber bo me pêwîst e wekû herekek bazirganî ji ber wextê Tirkiye dergayê xwe di wecihê me dadixit, wecihê xelkê me dadixit, dibe em bêjin welatekî ne hezê me ye, welatekî ne netewa me ye, xwe dibîne dijminê me jî û dibê qebûl nakim jî ala kesk û sor û zer ser sînorê min hebû û ez qebûl nakim destkeftiyê Kurdan jî hebe. Em vê mafê didin Tirkiye ji ber welatekî ne hez. Bes qet em vî mafî nadin Partî Demokratî Kurdistan ke hizbeke Kurdistanî ye, bê mebera Sêmalka wekû kerteke fişarê dijî hêzên Kurdî di hundirê Partiyên Xweseriya Demokratîk a dijî miletê me. Nakokiyên me siyasî divê dûrî mebera Sêmalka be. Sêmalka nabe meberek museyes be. Divê mebereke aborî be, iqtîsadî be, berevekirî be. Be nakokiyên me siyasî cuda bin, em karin nakokiyê xwe yê siyasî sibê hel bikin. Nakokiyê siyasî jî em partiyên Kurdî ne ew jî partiyên Kurdistanî bi kul tekîd jî wê dirêj nekin nakokiyê me. Yanî em divê em tarî li hev bikin û rêkeftin jî di orta me de ne. Eger muaweqatên wan rêkeftina çêbû nabe em mesîrê xelkê, çarenûsê xelkê, birçîbûna xelkê em bikin alavek û bikin hicetek û em li ser wê bilîzin ser wî weterê hanê em bigihîn hehedekî ge em xelkê xwe bikin dijminê xwe. Belê. Belê mamosta ez peywendiyeka dî wergirim kak Mistefa li gel me de ye. Belê kak Mistefa. Belê peywendî hate birîn. Baş. Zor spas bo te kak Mistefa. Mamosta berpirsê parastina ajan berpirsê parastina ajans û zanyariyên herêmê amaje bi wê çendê kiribû ku du mahîk seredana xwe da bo Kobanê daxwaz kiribû ku kompaniyên bazirganî li Rojava bihêne vekirin. Carê eger ev kompaniye hatine danan li Rojava, jêrxana aborî li Rojava dê çend bihêz kevî? Yanî em bi rastî em bi hacetî her her berpirsekî Kurd in ki karî bi mesûliyake baş nêzîkî mesela Kurdî bin. Rojava ez dîs dibêjim di qonaxeke xeter û metirsîdar de derbas dibe. Yanî bi hacetî her kompaniyekî her Rojava be biro ezmûna wan bîne be tecribe bike li wê derka. Yanî berêz Şêx Lahor bi rastî ne yekem car e ku lêdwanî wî xizmeta Rojavayê Kurdistanê dike. Berî 10 roja jî 10 ton derman û û pêdiviyên xwarinê bo tenya bes bo kantona Kobanê nard û ziyareke meydanî jî bo Kobanê kir piştî şehîdbûna yanî serkirde fermande Bavê Leyla. Yanî em pêwîstiya me bi bi ev berpirsane hene ku mesûliyeke mezintir nêzîkî mesela min. Em em yanî em di di cenga man û nemanê de ne. Em bi hacetê hemû kesekî ne. Yanî bi taybet berê jî Şêx Lahor û Yekîtî Niştimanî Kurdistan û hem dawa me li hemû hizbê dî jî heye Demokratî Kurdistanê jî û Goran jî û hemû hizbekan heta Îslamî jî em hacetî wan ku nêzîkî mesela me bibin bi mesela kurdewarî. Binerin ku ev beşeke ji xelkê wan, beşeke ji coxrafiya wan. Eger sibê Rojava di wed'ekî nexweş de bi kul tekîd în'îkasa ser Başûr jî bû. Eger Başûr di wed'ekî nexweş dibe, me dî jî çiqwa în'îkasa ser Rojava jî dibû ser Bakur jî dibû. Yanî ez dîs dibêjim em bi hacetî wilo lêvegerekê siyasî ne. Em bo xwe jî bikin ge em karî bin wilo mala Kurdî rêk bixin berî ge em malî din e rêk bixin. Mamosta Dumahîk seredana Kak Şêx Lahorî de Ji layê berpirsê Kantona Kobanê ve xelatê rêzlênanê bo hatiye dan. Carê ev xelatê rêzlênanê bo Kak Şêx Lahorî li ser çi binemayek bû? Yanî wecba yekem ji çekan qenaatê min de xwe hemû ragihandinê Rojava jî bas kir. Yanî berêz Şêx Lahor karîbû di riya pêwendiyê xwe yî taybet re li gel hêzên navdewletî bi taybet Amerîka karîbû cara yekem wecbeyê çekan bigihîne nava dilê Kobanê. Gi di germayiya şerê xwe de bû gi çiqa wê çaxê şervanan bi hacetî wan çekanan bû. Yanî hiştin gi gi Kobanê bibe sembolek. Yanî ev ev helwestên wa bi rastî wê helwestên dîrokî di wijdanê xelkê me dimînin yanî. Gi gi ev xelkanan ne bi bi tekrîmekê em nikarin mafê wan jî bidin wan. Her du wijdanê xelkê me de bin û di qenaetê min de şêx bi xwe jî dît pêşwaziyê xelkê lê di hundirê Kobanê de germahiya Hatina xelkê li dewrûberî wî û nêzîkbûna wî jêr de naskirin ke ke tiştê wan bo Kobanê kir qet nafewtî yanî tiştek Belê. neçû. Mamosta layenên li Kobanê yan jî em bêjîn ew hemî takên li Kobanê carê çawa berê xwedanê bo van harîkariya dikin evê şilayet êkek niştimanî Kurdistan ve bo Kobanê hatine hinartin bi taybet li demê Kobanê keftî. Yanî wextê ez dibêjim ev ev alavên gihîştin şervanan yanî bû sedema yekem ke Kobanê karîbe şer dirêj bike, karîbe bêtir di ber xwe bide, karîbû yanî manewiyatên wan binerin hêzeke Kurdistanî li dû wan e û wan ji bîr nekiriye û ser astê navdewletî jî behsa wan tê kirin û karîbû pêwendiyên baş jî Di riya pêwendiyên Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Şêx Law karîbûn pêwendiyên baş digel hêzên navdewletî jî bikin. Ev e derfetek bû ku Kobanê hem bibe simbolek, Him duwem wê baştir jî bête avakirin û him yanî ew şerê tê de bû, bû ciyê şanaziyê bo hemû xelkê û hij jî hêzên navdewletî milmilanî û hemahengiyê gel nav hêzên kurdî bikin ew hêza gi karîbûn propaganda DAIŞ ser sînorê Kobanê bişkînin. Belê. Mamosta gelek cara gelek ragihandina da me guh lê dibû ku ev harîkariyên Yekê Niştimanî Kurdistan bo Rojava kirîn bo muzayidên siyasî bi nav birin. Carê xelkê Rojava vê bo muzayide dizanîtin yan jî muzayide bû yan jî hîn çawa çixandinek hebe bo vê çendê heye? Na ya me di wextê wê jî di me spasiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan kir ser ser vê vê lefta hanê û ser vê hengava hanê gi beramberî xelkê me kirin di şerê wan de. Duwem eme em bi muzaweda siyasî tişkî nizanin qeder em muzaweda siyasî dibînin di axaftinê mezin de ne. Bê fiil, bê kirdin. Yanî xwe bi hinek hêzên siyasî yanî xwe dibînin xwediyê Rojava, belam dergayê Rojava dadixin. Xwe dibînin xwediyê Rojava, nahêlin bazirganî di orta Rojava û Başûr de çêbin. Xwe dibînin xwediyê Rojava lê rojekê yekrêziya miletê me di hundirê Rojava de nexwestine. Xwe dibînin xwediyê Rojava Projeyê me di hundirê Rojava de pîroz nekirine. Xwe dibînin xwediyê Rojava du hizbê biçûk çê dikin û wan bo bi navê Kurdayetiyê teşwîşê ser projeyê me bikin. Wextê em dibêjin yekrêziya miletê me, em ji hemû hêzên Kurdistanî dawa dikin bi mesûliyet mezintir nêzîkî meselan bin. Mesela me mesela neteweyekê ye, mesela cografyayekê ye, mesela şûn cografyayeke geş dibe di dimnê welatekî li wêran de be, gerek xelkê me zêdetir di me tê bigihîjin. Yanî nêzîk dûr be xwe hemû tişt belge hene û hemû tişt derkevin bê kê yarmetiya kê dayê û çilo çêbûye. Mamosta em vêrê bibore em bêjin carê eger ev harîkariya muzayide bît boçî hemî layan vê muzayidê nakin. Na ez wextê ez dibêjim hinek hene muzayedê dikin bê gi tiştekî jî bikin. Yanî bes bi axiftin bi axiftin yanî ême wextê em em eşkere dibêjin xwe tê çi yarmetiyek bigê xelkê me kî jî hizbê nerdibe em dibêjin wextê Yekîtî Niştimanî çi hingav Bi qencî nêzîkî me kirî em dibêjin Yekîtî Niştimanî ziyaretê wê daim in li Rojavayê Kurdistan. Ziyaretnî berdewam hin li Rojavayê Kurdistan û wed'ê me gelekî ji nêzîk jî dişopînin û dizanin di miletê me gihaştî çi astê û ji çi asta xeterê jî derbas bûyî û heya neka jî pêwendiyê baş û berdewam hene yanî lê kesên dibêjin veya muzayedeyê ew bi tebîeta xwe ew hizbana ji muzayedeyê hez dikin. Mamosta carê gelek carat ête dîtin ku ev kantonê li Kobanê hatine ragihandin cihê dilgiraniya Erdoganê û dewleta Tirkiye ye. Carê li beriya niha jî te amaje pê kir ku ev e mafekê dewleta Tirkiye ji ber ku nehezên gelê Kurd in. Li vêrê tu dibînî ku ragihandina van kantona bûye cihê dilgiraniyê li dev hindek layenên Kurdî jî. Yanî ew layên Kurdî yanî me gelek cawer dawan li wan kir yanî ge Ke li mesela me binerin wek mesela yanî neteweyekî di hundirê Sûriye dawa mafê xwe dike. Yanî ew lê hindek teref hene yanî me problema wan ew e û siyaseta wan jî li gorî siyaseta Enqera tê herikandin yanî. Em dawa dikin ev hizbê Kurdistanî di hundirê Kurdistanê de ke dijîn ke îro sîfetê wan î destûrî hene hundirê Iraqê de gikarî bi nêzîkî mesela Rojava bin wekû Rojava nêzîkî Rojava bin wekû Başûr. Nêzîkî Rojavayê Kurdistanê bin wek Başûrê Kurdistanê. Nêzîkî tecrîba Rojava bin wekû Herêma Kurdistanê. Wekû tecrîbeyek ji desthilatdara Kurdî ki 25 sal e emrê wê. Lê ne û nakokiyê xwe yê siyasî li vir jî tes'îd bikin û hindek qeyranê xwe yê siyasî jî tesdîrê Rojava bikin. Rojava nikare va hemû qeyrana tehemul bike. Yanî Rojava taze mala xwe rêk dixe. Pêkhate li cime hene, netewe li cime hene, divê em va hemû tiştana bikin yanî hîn heya neka me nikarîbû kantona Efrînê û Cezîrê pevgirêdin. Evan hîn ji me tê xwestin yanî. Gelek riya me hîn rêk berdewam û dirêj û hîn şerên baş di pêşiya me manî yanî. Em nabêjin em gihane qonaxek şefaf û me kanton ragiyandin û tewaw û welatekî dîmoqratî me çêkirî. Qonaxên mezintir pêşiya me hene. Ey lehzê de bi orta me û rejîmê de biteqe. Ey lehzê bi aneka ji orta me û opozisyonê di berê hatî teqandin. Orta me û Tirkiye dihatî teqiyandin û bi sedan mîtê Tirka ketine Rojava dixwestine xerabiyê bikin yani. Lê em na nikarin tesadumekê aneka bi hêzeke Kurdî re bikin. Ev xetereke bo me. Hêz xetereke bo xelkê me gehe aneka pêdarin ser xaka xwe. Em em qetan qebûl nakin ti hêzê Kurdistanî jî propaganda bikin bêjin Rojava vala bûyî û bereqe kerem kin bêjin Başûrê Kurdistanê bijîn. Başûrê Kurdistanê jî di qeyranê de ye. Yanî we netîce teferuda hinek hizbê Kurdî bi desthilatê îro jî Rojava Başûr jî têkevin qeyraneke siyasî de. Yanî bi rastî em hez nakin ev tecrübeya hanê lawaz bibe. Lawazbûna. Tecrûbeya ezmûna Başûrê Kurdistanê lawazbûneke bo Rojava, lawazbûneke bo hemû Kurd. Divê em hemû bi qedel imkan hîfazê ser bikin lê em propagandayê ser hesabê hevdû nekin. Em bi qedel imkan karîbin teşcî bikin tecrûba Rojava, yarmetiyek lazim bû em karîbin bikin, em karîbin ew mesela ew mesela me'berê bi taybet em nekin me'bereke museyes û rêgayek vekirî bi bo çûn û hatinê, vekirî bo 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 riya bazirganî em her du her du beş jî karîbin îstîfadeyekê jê bikin. Mamosta eger bi kurtî tu bişî bersiva min de carê pêkvegirêdana her sê kantonan ji biliya Efrînê. Carê girêdana kantona Efrînê bi van kantonan dî ve çi giringiya xwe dihebît eger tu bişî bi kurtî bersiva min bidî. Yanî her eva proje ye her divê kantonê kurdî pev bêne giradin ji ber ge ge ji alî cografî de tu lê binere di dimnê projeya 74 da Hîzam el Erebî kantonê me Kobanê û Cizîrê Efrînê de hev hatine cuda bûn. Yanî tenya şarek maye navê şarê Cerablus aneka xerîk in Hêza Sûriya Demokratîk xerîkî Minbicin piştî Minbicê Babê piştî Babê Cerablus Cerablus rêzgar bibe her sê kantonê me digihên hev ev projeyeke heq û wadih e bo miletê me ki kantonê xwe pev girêdî ji bo ne ki tîror di orta sînorê her du kantone de. Belê. Mamosta Fethullah Husênî endamê Serkirdeyetiya Parta Çepa Kurd li Sûriya zor spas bo te ku tu ev rûket gel me de mêvan bûyî. Zor spas bo we jî. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî li vêrê jî em hatine dumaya xeleka xwe ya ev rûke ji bernamê hewayê êvara badînan ta xelekeka dî û babeteke dî Xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bît. Bi xatirê hev.